Li vî cihî amadekarî dihêne kirin ji bo Vîstevala Duhok ya Nîvdewletiya Filman ku êk ji baştirîn vîstevalên hunerî ye li Rojhilata Navîn û baştirîn filmên kurdî li seranserî cîhanê qesta vê vîstevalê dikin digel biyaniya ku di nava wan jî de bi spor û xwedanşiyan dibine mêvan. Me biryar dan festîvalê li heman wext nehîne heta ku 16 ne hem festîvalê encam bideyn. Çunku bi rastî nekirina festîvalê taybet barûdoxekê wisa da eger salekê yan du sal ji festîvalê çûn ev ê dibîte wekî bêjin mirina festîvalê. Êdî festîvalê bihayê xwe belkey nemînîtin. Berdewamiya festîvalê geleka giring e bû bo berdewamîdan va têkeliya ev ku dirust bûyn. Karê wergirtina filman hatiye destpêkirin û ji ber encamdana çendîn projeyên mezin û hebûna çîrokên serecrakêş li deverên Kurdan, pêşbînî dihête kirin ku zêdetir film bihêne vîstevalê. Fîlmekan 2015 û 2016 berhem hênrabin. Wate fîlmekan ê bê nwê bin. Herweha yekem nimayîşî ew fîlmane li Herêmî Kurdistan li Festîvalî Duhok nimayîş bikrêt. Wate pêş noy no li hîç holekî sînema yan îventekî taybet yan festîvalek nimayîş nekrabêt li Kurdistan. Her sal di Fîstevala Duhokê de sînema welatekê dibîte mêvan û tê de baştirîn fîlmên wî welatî dihêne nîşandan û çendîn fîlmên di jî dihêne hilbijartin bo pêşbirga bi destveînana xelata. Di sê xolên borî de Duhok Film Fîstîval şiyaye ber niyaz bibît û bibîte nînera Iraqê li Asya Pasîfîk. Ji ber hindê jî rêkxerên wê bi giringî dibînin ku xola çarê jî encam biden û her şnuke amadekarî dihêne kirin. Nêçîrvan Hisên Rûdaw, Duhok.